بینەران و بیسەرانی خۆشەویست لە ئەڵلقەیەکی دیکەی پەنجەمۆر لەگەڵتانین دیارە ماڵقەی بەرنامەی پەنجەمۆر هەر لە ئەدەوە پێشکەشەکەین لە خاوەخانەی مەهاباد لەم ئەڵلقەیەژا درێژە بە گفتوگۆکەمانەدەن لەگەڵ کاک عەبدولحەی ئۆکۆمۆش کە سیاسەتمەدار و هەروەها کەسایەتیشی دیار بە تایبەتی لە شاری ئامەد کاوە دەبێژێ دیار بکرد سەیدا بەخێر بیتەوە بۆ بەرنامەی مامۆستا من ئەڵلقەی بەری باسی وی کرد هون چاوا پرۆپاگەندەی خۆ دەکرد تشتێکی گرنگ هەیە ینی حتا لە زمانی ئاراراتیش شۆڕشی ئارارات ئەو مەسەلەن دەنگبێژ و مەلا و ئەوانە بەکار ئانین بۆ ئەوەی پرۆپاگەندەی کوردایەتی بکەن ئەو دەم مەسەلەن ڕادیۆ ڕۆژنامە نەبوو هۆنیشی ئیسیفادە لەو دەکردن مەسەن دەنگبێژە ئەو مەسەلەن لە زەماوەندا و لەو تشتا کاری خۆ دەکرد بۆ ئەوەی پرۆپاگەندەی حیزبی خۆ بکەن بێگومان دوی واریداژی دەدەکاتە گەلێک ئاکتیف و چالک بوو یەک جێ خۆ gelek giringiya çandê li balê hebû ji bo xwedî derketina çanda Kurd ku müzik jî perçekî ji çanda milletane xwedî derketina çanda müzîka Kurd jî hebû û ji xêrî ku bikaranîna propagandayê jî mesela dedekadê koroyek ava kiribû û duê koroyê da hevalên dedekadeyî yek zanibûn li tembûrê bixin yek dengê wan xweş bûn wê demê kasetek dagirtin û kasetê dan piyasê wê demê yên ku kaseta derdixistin yên siyasî yên wek şivanperwer û hunermendên hemî li ser ajîtasyonê yani Kurd û Kurdistan û serxwebûn û ajîtasyonê lê dedekadeyî him duî warî da mesela serxwebûnê ra xebatinî ciddî dikirin lê ji bonî ku ji çanda xwe ra jî xwedî derkevin müzik jî ku çand e müzîkên gelerî civandin û kasetek dagirtin û ew kaset dan piyasê di piyasê de jî ew kaset gelekî cî girt yek jê müzîka Kurdî ra xwedî derkevin ya du diya ekîbek tîmekî wan hebû li ji bonî sirf biçin daweta di daweta da bi Kurdî müzîka Kurdî zindî bigirin yek ya du doya ji bo propaganda û ajîtasyonê jî duwan derada bi kilamê xwe bi dengê xwe û bi dawetê xwe veya bînin ziman ew tîmekî wan wisa jî hebû partiyekî dîk ewiş pir benawdeng bû yanî ew dem Partiya Karkerên Kurdistan îşçî partîsî bew naw bi navê Tirkî xwe hata naskirin ew partî key damezra çawa damezra ew wekû alternatîv bû bo partî kirêkaranî Tirkiye ya çi bû mesele boçî partiyekî we hata kîpê na ne alternatîfa partiyan Karkerên Tirkiye bû hedefekî lotîne bû yek ya du doya ji xwe partiyan Karkerên Tirkiye bi awayê legal li siyaseta Tirkiye de cî stend û ket parlamentoya Tirkiye lê kîp partiyekî Kurdistanî bû û partiyekî îlegal bû endamtiya vê partiyê tenê li gorî yasayê Tirkiye wê çaxê di însiyatîfa hakimekî da bû ku hakim bixwazina bi kêmasî endamî 8 sal cezayê wî bû û ku hakim bixwazana derdiket heta 16 sala ji 8 sala heta 16 sala xwe cezayê endamtiya vê partiyê bû ji ber vê yekê ev parti tenê endamî çalekî malekî tunebêjî ji ber vê yekê kîp ne alternatîfa partiyan Karkerên Tirkiye bû kîp misyonekî wisa da bû ser milê xwe ku di birêxistinî di nav Kurdistanê da di nav Kurda da birêxistinî tev bigere bibe hêz û welatê xwe azad bike baş e salî çend ava bû kêwî ava kir lekûye ava bû yani kîp jî tradisyonek bû ji xwe ji piştî Partiya Demokratê Tirkiye li Tirkiye ku Doktor Şivan têda dime partiya ku jê ra dibêjin partiya Doktor Şivan Saîd Kermûz Toprak piştî Doktor Şivan evê partiye bi nava ku Tirkiye Partiya Demokratên Kurdistan li Tirkiye Partiya Rahmetê Saîd Elçî Partiya Demokratê Kurdistanê Tirkiye bû her du nav tevlî hev dibûn piştî ku Doktor Şivan jî koç kir rahmet kir piştî wî
کنگره پارتیه هات دان و ناو پارتی هات گوهرتن کیپ جبر کو هم جهله کی دا به ایدئولوژیا سوسیالیستی تبدیگریان که ادامه ایدئولوژی هبو که سوسیالیسم ایدئولوژیا کارکرا بو پشتی سال 1976 ناوید به کیپ Kürdistan İşçi Partisi. Yani o bu Kürdici kutuba PKK. Le muhabın evci edi stratejiye ki wan kadroya ve deme bu. Bu stratejiye navi xo be tamamı ve şartı eştin. Bu navi qet karnanin ba avay nüviska da evkada yani qada da qet bu navi karnanin. Hatta ni ku Partiya Karkerê Kurdistanê niha ku aktif de dixebite heta ku ew derket piştî ku ew derket û wan ewî navî bikar anî êdî ev nav bikar anî navî ji vê hêzêra ew dima xav dima êdî bikar nedat piştî wî di kongrekî di salê heştê wan de wan jî îja navê xwe kirin PPKK Partiya Pêşengên Karkerên Kurdistan. Mamosta tu basî wî kir ke PKK'yê niha او ناوی پارتیا گرد بخو او چاوا چه بو یعنی او به چالکی خو و به نویس سر دیواره و به ناویشی با کردی بو یعنی وان جیوه چاوه پشتی که وان وی ناوی بکار آنی بله او جیب کردی بو من پارتیا کارکری کردستان شخو پشتی که وانا بکار آنی وی ناوی ایدی کیپ ناوی خوی به ترکی ناوی خوی به کردی edi bikarnani demek ki tene kip bikarani. Evoluji ne demek ya beguman? Jiberwi paşe kongreki da navı xekirin PPKK Partiya Pêşengên Karkerên Kurdistan. Piştî kongreye da navı bu yavi mecburman bu guherin. Mamosa hiç edebiyat û rojname û govarî wa hebûyî Kurdistan İşçi Partisi? Na. Hiç niye? Na. Arşiv marşiv tune? Na. Bale. Tenê Arman çi bû? Arman cewaz çi bû li sereta mamosta? Ew dixwastin Kurdistanekî çawa çêkin? Yên kîpiya? Bale. Ew armanca wan hedefa wan bi temamî Kurdistanekî yekgirtî yani her çarperça û serbixwe û sosyalîst. Bi temamî armanc serxwebûna Kurdistanê her çarperça bev rabû. Têkaliya dedekada legal ew pîk hebû? Têkaliyekî rêxistinî? Belê belê dedekade bi awayekî ji xwe awa dihat şîrovekirin ku dedekade komela wanî xorta ye. Yani ew bi temamî dedekade stratejiyên dedekadeyê xebatên dedekadeyê kadroyê kîpê Sekreter mamosta ew sekreterê kîpê çê bû? Mesela sekreterê giştî Ömer Çetin bû. Ömer Çetin ku di salê hefteyê wan da başûr bi navê Kurdo dihat naskirin. Ömer Çetin sekreterê giştî bû di navendê da jî nûnerên sendikayên karkera hebû Keksaydayê doğmuş hebû. Murat Ciwan vê paşê di navendê da bû. Leser meseleyê kuştinî Doktor Şwan û Saîd Alçî wa ew legal wa bûye yanî pêwîst e ew zanibê çawa çêbûye çî bûye nizanim nivîsiye bahs kiriye ya ew legal xwe bire jêr gil. Mixabin di wî warî de kek Ömer tu tiştek negot. Hiç. Qet tu tiştek negot. Şîrove nedikir. Ger nivîsî be jî ew nivîsdayekî li kê derê bi rastî meçûl e. Lê ez duê qenaatê dame ku nenivîsiye jî. Ez duê qenaatê dame ku nivîsan dibûna muhakkik ew ê bidana kadroyekî, bidana yekî merivê xwe, bidana dostekî, bidana însanekî ku paşî bêweşandin. Lê vayê bû çend sal ku rehmet jî kiriye. Şo ji nexweşîna Pençeşêrê rehmet kir kek Ömer. Lê tenê ma awsa meçhûl ma û ma di nav nîqaşa da. Lê dîrokekî Kurdayı rupeleki reşe rastî dîroka Kurda da rupeleki reşe. Yani kuştina Kek Saîd Elçî jî û ya Brez Doktor Şiman jî di dîroka Kurda da rupeleki reşe. Niha jî
kesin ku şîrovejî dikin herkes li gorî alîgiriya xwe tarafgiriya xwe şîrovet ke hinek dibêjin ku Doktor Şivan Saîdelçî kuşt PDK jî biryara kuştina Doktor Şivan da hinek jî aksî wî iddia dikin ku Doktor Şivan Saîdelçî nekuştiye tiştekî wisa tuneye ev ya bawayekî û hinek jî dibêjin ku ev ya ji xwe bi temamî senaryoyekî mîta Tirkiye bû. Yani me hêvî dikir ku bi rastî Kek Mesûd di wan pirtûkê xwe da vê lê mixabin Kek Mesûd jî tenê qasî sê-çar rêza di pirtûkê xwe da behs kiriye ew jî zelal behs nake ji bo me temama ev ya tenê rûpelekî reş di dîroka Kurda û Kurdistanê da heye. سەیدا لە ساڵی هەفتا و حەوت و هەشت و نۆ تا هەشتی مەسەن چەند حیزبی کوردی هەبوون di Kurdistana Bakur da DDK'da özgürlük yolu yani Riyazadi, Kuk, Kava, Rızgari, Ala Rızgari avana hemmi jî referans avan Marksizm Leninizm bu. Le mesela em u Riyazadi yani DDK'deyi u Riyazadi em bi tamamî Sovyetî bûn. Me alikariya me pergala Sovyet edi parast. Kava ve paşiye bûn Kava û dengê Kava. Kava pergala Çînet parast ev jî Mao ji wan me digo Maocu. Ewan Mao parast. İja Rızgari o Kuk van her diya ne pergala Sovyet edi parastin. Ne ya Çînet parastin. Ya Çîne şunet parastin ya Sovyet jî ji wan jî digotin revizyoniste. Yani ev jî de ortaya da bûn. Di navbêhna her diya da ma bûn. İja lê tekiliye navbêhna DDK'da özgürlük yolu o Kava hariç DDK'da özgürlük yolu şu yani Riyazadi pergala sosyalizm mecbur kut parastin ev de mesele şirovekrine mesele dünyada hemmi tespit evan ve kev bun. Le Kava jbu ku Çin'ed parast ev tekliye DDK'da o Riyazadi laliki u Kava laliki ev veki sekneki düşmanatı hebu. Ya Kuku Rızgari, Ala Rızgari ne usabun? Silahı var bu. Yani beguman yani çeken kubejin şerre çekdari u mazın bile nalle çeke lehavdu kuştun mamusa wana lehavdu kuştun. Mıkhabın çend kuştun çebun. Seroki Kava çebu mamusa. Seroki Kava da avakirne da Ferit Uzun kadro ekivani geleki navdar u kadro ki Kurdu Kurdistani heyeca bu le mixabin Ferit Uzun bawa ki hat katil kirin bi deste PKK. Ferit Uzun seroke Kava'yı bu. Kadroya ki gelek heyeca bu. De Kava'yı da ve çahe Nurettin El Hüseyni kadro teorisyene ki ciddi bu insane ki terutije u teorisyene ki ciddi bu kadroyun Kurdistan'da anha bitişteki ve alakadar nabe ledisa jigavan nabe Nurettin El Hüseyni de bu karanın bi hürmet de bi biranin kadroya ki usa heyeca bu evji yani van her diye de Kava'da kadroni da asta heri bilim da bu. Cudayati PKK legal watch bu mamusa. Şiberku Kava'yı tamamı Çin'e parastı. PKK ne Çin ne Sovyet parast evji ve karizgari hukuke de mesela sosyalizme da denaberike da seknandi bu. Le PKK gava ku dest bi şerre çekdari kir yani diseri da bırakısın ara dest bi şerre çekdari kir. Le DDK'yi yaxız, le Kava'yı yaxız, le özgürlük yolu yaxız. Sadem çi bu mamusa? Boçi. Sadem hakimiyete kadı bu. Hakimiyet. Yani bu hakimiyete xo bas vani şey o kadroyun PKK kuştuna. Dikaribun Rexistin ne xwestin ku şerre çekdari hevra meşin. Yani özgürlükçi yacı, DDK'yi yacı, Kava'yı yacı. Brasti ne xwestin ku bu tekevin şerre çekdariya. Le demek ki kuke Kava'yra PKK'ra şerreki gran kirin u taybet li qada ali Merdin beriye gelek velat parez hatın kuştun. Evyajı dirokeki Kurda, diroka Kurda da brasti rupeleki geleki
دلگرانجیه دلگرانیه مخابن پکیکه که ترجیح کرد و جمو حاکمیتا قاده بکدسته خو بسرجی کت براستی پکی مخابن ما مثلا پشتی یعنی سالی هشتی و دربی عسکری ڕەوشێکی چاوە چیە کرد لە باکووری کوردستان بە تایبەتی یعنی بۆ پارتیان سیاسی بۆ کۆمەڵێن مەسن چاندی و هوەری بۆ کەسیان سیاسی بۆ بێ نەها پشتی دەربە لەشکری چێ بوو 1970دا فعالیەتên siyasî hemî hatin sekinandin yê Tirka jî hatin sekinandin ne tenê yê Kurda hemî faaliyetê siyasî û çandê komeleyî hemî hatin sekinandin İca komeleyên Kurdayê wekî DDK'de wekî DHK'de wekî komeleyên rizgariyê anti-sömürgecî dernek komeleyê wan hebûn wekî yên Kawayê yani şovana îja rêveberê wan û endamê wan û alîkarê wan û yê ku çalekvanê wan yên ku dewletê hema ku ew kirin û zindan kirin işkence kirin wekî silîndirekî ser Kurda da İja wan nego avana DDK'de avana Kawayî avana rizgarî got avana Kurda yani bu farq nedekir aynı usabı mixabin aynı bu yavî ser Kurda da hatin şu mecîye Kurda paşî mecî hat seremek o yani em û Kawaciya çavat karin bibin dijminê hev û rewşekî wisa çêbû ku êdî însan ketin heyra jiyana xwe faaliyeta siyasî li wê derbêle evleyiya jiyana xwe yani ne jiyana basa jiyana aborî nakim parastinî jiyanê ket heyra parastina jiyana xwe evleyiya jiyanê nema kadroyên hemî siyaseta kadroyê wan pirê kadroyê wanî ku hêja û çalak û zana bûn ya hatin girtin di zindana da sala hatin girtin an ê ku keys derfet dîtin derketin dervayên welat piştî wê siyaseta Kurdayê Tirkiye demek ki bi ew kisek yani wekî saeta sekinandê demek ki sekinî piştî wê hinek rêxistin piçekî xwestin ji nûva dest pê bikin xwe bicivînin li hev bicivin wê wan şert û merca bi rastî di nav însana da hinekî şîrovên cuda jî anîn di nav rêxistina bi xwe da jî mesele nakokî derketin mesela ême bi xwe jî pişî darba leşkeriya 1908 grûbek hevalê me gotin eviya cuntayek faşîst e grûbek hevalê me gotin ne faşîst e cuntayekî leşkerî metinger e li ser viya cudatî çêbû mesela Murat Ciwan û Ömer Çetin li ser vê yekê ji hev cuda bûn yani partî jî cuda belê ji hev veqetî tabii pêra yani tenê her du nav ji bo sembolin ez dibêjim pêra gelek hevala hinek hevala li aliyekê hinek hevala li aliyek dincî istin aynı ev numune di rêxistinê da jî îja sedemî dinê mesela ême ji ber şîrove cuntayê bû belê hinekî nakokiyê dinê di rêxistinê dinê derketin ev jî bû sedema qelspûna siyaseta Kurd mamosta bi xwe hatîte girtin waniye salî çend heştê û dudo bû تا çend li zindan may ez di heştê û dudo da gava hatim girtin 37 roja tenê ez di ciyê işkenceda yani ciyê çavgirtî û işkence damam li wira xwestin ku bi min bidin qebûl kirin endamê partîtiyê wê çayê em hin xortin evkekî me ew baweriyekî me mezin heye me mesela mirinê dida berçavê xwe û hin jî ji hevala me tecrübe girtibû ku ez endamtiyek bipejrînim bêjim erê ez endamê kîpê me ez bi kêmasî 8 sal ceza bixwim ger endamtiya xwe ez nepejrînim bi çend meha ez ê jê bifiltînim me mirinê da berçavê xwe û min endamtiyê nepejran Bahsî zindanê Diyarbekir tu bo xweşî lewê hatîte girtin yanî cudayetî wî çi ye çima dibêjin ew zindanekî pir
ترسناك وخراب ويا لدنيا يعني ننتني لتركيا. نه جدایتی اوی تنی ریوبری اوی تشتیکو به انسان اکر. بله. جدایتی اوی اوی. چکه؟ یعنی وکا او işkence کل انسان دهاتن کرن dünyaya da unduzanın Guantanamo zindandaki navdare. Zindan oğlu Türkiye ya Sinop'e zindandaki navdare. O Diyarbakırcı ket ya navdara. Yani tişte kudukir. Esat Oktay Yıldıran efsereki leşkeriya Türkiye bu ya berpirsiyare ve ev bu. Demavi da ev işkence, metode işkenceyi yani pırhatın lisandın, pırhatın ahaftın, pırhatın bu jiberiye ne kevim. Başa, bas to bu hoşçi yani. Mesela tiştek min bu xudi. Millime av havekirin. Aha. O dareki direş kalas emcerad bejin. Dareki direş danin. O plastik elle lefandın her du millime ava. Darci direje. Ev dedi dolabın çelik ye ofisa hene vani Portugal hene bilindin dolabı. Bilind kirin seriki dar danin ve dolabı yek dan servi dolabı graniyam ser lastik u millimin ma. O ceryan be henek ev kava giredan. Her cari bimaniye toy ku ceryandan pişt mi divar bu. Her cari ceryandan ev graniya ser millete o بشدة ديوار ذا قلبي بشدة شو أنا تسكنين قوا كان جرى قوا مساكين قوا داتن إذا أفمل تنابون أفمل تفزان ديبون يعني مثلا يكشف ويا هذاك ما ملي وجرد بيجن أسكيا فلسطين يه من ويانا ديت ليه هذاك ما هو شبارة وقريدان وأبوي هاوي أو دالكان وكن أو فلك ونظام شو فلان وبيغان أوانا تشتي كلاسيك بون أوانا برجمرة اوكندات از پر نخوازم تکیم بشا ربازا işkence ama جبر کو پرات نفسه چند ماه ما yani لزندان از دو ماه تند işkence ama o piştiği kujber ku min tutuştekici kabul nekir ne pejrandı bu normal diviya bu ku piştiği min tahliye bikrana lese mehedin eji İca min ev kadar girdim. Yani piyaz var. Bele. Tuğalevi o havalyen pakaka binin o mazlum doğanı ana. Jdur da mevan diş belki ve çare ev ayrı bun, juda bun. Bale. Kak Abdülhayy ve لصالي هشتا أو أستنجين مازن بو ريخ سنين كردي شيء دم لباكور ولا تركيا بلام بشيكي زوري أو كادرو سركدين بارتين كردا دشنا سوريا بچه آرمان چون yani o da xwastin çi bikin li Sûriya çawa harîkarî wa kir yani di serî de armanc di serî de parastina jiyanê xwe bûn lê ji bo domandina siyaseta xwe jî diviya bû parastina jiyana xwe jî bikin yani kadroyên serî bi rastî di serî de ji bo ku siyaseta xwe dikaribin bimeşînin û ji bo ku parastina jiyana xwe jî bikin diviya bû ku ji welat derketene anna bi salan wê di zindana da bimane. Bale. Yani her partî bi serî xwe legal Sûriya alaqa çê dikir ya çawa bû? Belê her partî bi serê xwe çê dikir. Yani her partî li gorî derfetên xwe li gorî imkantên xwe bi Sûriya re alaqedar datanî. Mesela yê me tê bîra min ez li Qamişlî bûm. Bi حزب كومونيست حزب شيوعي عراقي نونري واني نونري حزب شيوعي عراقي بواسطوي تكليب سوريا بله تو بخوكي شويت حشتي دودا دا بشتي كو از هاتم بردام تغليه بوم باشه دي سال من جريان جبو كو اجي دي سال نكرم وان شرط مرجان زندانه از درباسي روجاوا بوم او كاتا كيب نايخو غوردي بو بيشنگ يا پشتي غوري لا هشتاود وي دمن نا پشتي var پشتي چي بو تو لگال چي جان علي وي يعني او از وی چاوی پشتی کو کیپو دهشته و دو آداش خو ایدی زلال بو کو به هود نرا و نمشن کیپو پیشنگ. بله. از وی چاوی به پیشنگ یارا تفگریم. به پیشنگ. یعنی لگال مراد جوان. بله. بله. ما مساو
تشتێک چێ بوو لەسەر ئەو کادرۆێن کاوە تۆ هیچ زانیاری لەسەروی هەیە کۆمکوژیەک چێ بوو ئەو چاوە چێ بوو براستی کۆمکوژیەک لە ڕۆژاوا چێبوو لەسەر کادرۆیان کاوایە لێ بە تەمامی ئەو ئەوەیە و هات نویساندن هات گوتن ئەو ئۆپەراسیۆنێکا میتا تورکی بوو سووریاکردن بەێ بەێ لە سووریە کرد لە سووریە لە قامشتی بۆ ئەز باوەرم هاتکردن و بە تەمامی گوتن ئۆپەراسیۆنێکی میتا تورکیە کردی بەس چما مەسەلەن کاوە هاتە هەدەفکردن ینی شتێکی تایبەت هەبوو یا دوورادا gelek şîroveyên cuda hene lê avê ku xiyaye dibêjin ku ew kadroyên kawayê di nav wan kadroya da ê ku li vê derê gelek însana kuştin hebûn ew jî ji teref hêzekî tarîva dihatin meşandin an derfet didan wan an hatta iddiaki wisa hebû ku nebe biryara kawayê jî dikin belê kawa jî bûn kawa jî dihatin zanîn lê nebe biryara kawayê jî dikin û ji bonê ku ew mesele kî bi wan da kirin çima kirin hedef çi bû arman çi bû pir zelal nebe diviya bû ku wan ji holê rakin û operasyon boya armancê yani ev jî iddiayeke tabii belê lê ya min bipirsiye ez esêya wî nizanim lê tenê ez zanim ku operasyonekî li ser grûbekî kawayê hat kirin û qet komkujî bû باشە ئێوە ئەچنە لوبنان لەوێ لەگەڵ فەڵەستینیا و لەگەڵ عەلاقە چێ دەکەن ئەو عەلاقە چاوا چێ بوو لەسەر ینی ئارمان چ بوو کە لەگەڵ فەڵەستینیا عەلاقە چێکەن نەها وەکی سەریدا me beşa ewlî jî bas kir em rêxistinekî sosyalîst bûn sosyalîstî jî tu zanî internasyonalîstî divê yanî fikr û ramanê xwe internasyonalîst navnetewî difikirin îja piştî ku derba leşkerî li Tirkiye ya 12 îlonê ku pêk hat şertên têkoşîna vê derê ji bo me nema tek bû îja jayîlekî de em bi xwebrêxistinî ji hêlekî de jî jiyana xwe biparêzin û ji hêlekî de jî karê xwe siyasî bidomînin ew berpirsiyariya me internasyonalîstê îja yani ya me tenê na rêxistinên Kurd hemî divê تۆ بە tenê çûyîte Lubnaniya legal hevalê xwe çûyî na bi hevalê xwe re çû îja li Lubnanê hevalê me di kampê wan da perwerdeyiya çekdariyê jî didîtin perwerdeyiya siyasî jî didîtin mesela grûbek hevalê me li kampa George Hebeş bin tê bîra min niha navê wan êdî birastî min ji bîra kiriye mesela Rêya Azadî li ciyek bûn Kawa li ciyek bûn yani îja wê demê fikr û ramanên me sosyalîsta yani ji bonî temamê rêxistinê Kurda ez viya dikarim bêjim me karê xwe internasyonalîst bijî danê ji bo ku Filistînî jî ji bonî me gelekî bindest bû û têkoşîna azadiyê dida rewşa têkoşînê ji bo ku li Bakur nema bû me wê berpirsiyariya xwe îja bi alîkariya Filistîniya dixwest em dîsa bidomînin lê me rast kir şaş kir ew yê tiştekî dinê کاری بوون بمەشێنن یا ئەم بێژین وەکو خۆ دەبێژی کارێکی باش کرد یا خرا کرد چما نەکاریانی دۆم بکەن مەسەلەی هون پەروەردەی عەسکەری و سیاسی و هەر تشتێ دەکەن بەڵام پشتی نەکارن دۆم بکەن یان نەخواستن دۆم بکەن بەڵێ لە باکوور لە ڕۆژاوا ینی ئەو نەها ڕێخستنی me dema yani hetanê 1980 şixa amadekariyekî wanî şerê çekdarî û domandina şerekî wisa amadekarîkî wisa tune bû baş بەس پشتی هەشتی ینی هون چشنە لوبنان دەچنە سووریا دەچنە باشوور پشتی هەشتەی پشتی ku herkes ket parastina laşê xwe canê xwe û hinek di cî xwe de rûniştin hinek jê dev ji têkoşînê berdan yani ew mesela min got 55,000 endamê dedekade ew 55,000 endam militanî bûn hinek jê memûrê dewletê bûn hinek jê xwendevan bûn ji ber wê yani yê ku karbûna militanî bikin ji nav van gelek hindik dihat bijartin ji ber wê jî wê hêzê dixuda nedîtin bi rastî باشە ئێوە وەکو پارتیەکی چەپ هۆنیشی دژی ئیسرائیل و ئەمریکا و نەزانم سەهیۆنیست و ئەوانە بوون بەێ دژ
بێگومان یانی شخۆ yani anti-emperyalizm ji bo nîmet tiştekî gelek giring bû heta ji ber anti-emperyalistiya xwe ji ber wê û ji ber biata sosyalîzmê me dostanî bi Kurdê xwe netewperest nedikir. Baş ew tevlî şerî İsraîl bûn. Şerî İsraîl û Falastîniya. Cîciya da rast lê hat ez bi xwe nebûm. Lê cîciya da rast lê hat lê bi piranî di kampa da wextê hevalê me jî bi wan re perwerdeya di kampa da didîtin İsraîliya jî wan kampa bombebaran dikirin. Duê demê da yên ku hatin girtin hebûn yê ku di wan bombebaran da ji şerafnêlê bombaya birîn xwarin hevalê me wisa hebûn. Yani İsraîliya endamî o girtin. Belê hevalekî me girtibûn. Wê hevalî bi zelalî jî behs dike divê ji min re gotin tu kî tu çi kesî gom gotiye ez Kurdim ez Kurdistana Bakur ji ber cunta faşîst re vîyam hat nevrê û ez li vira jî alîkariya gelê bindest a Filîstîniya dikim berpirsyariya xwe bicîtînim goj min re got tu Kurdî gom gotiye ez Kurdim got efserekî wanî ew biye û qama wî jî êpê dirêj biye got destê xwe çema stûye min xist goj min re got tehîna dost û dijminê xwe ji hev nas nekiriye îja ew hevalê me anha divê divê ez hênû fehm dikim ku ew ji min re çi got hênû ez maneya wateya wê hevoka wî divê ez hêna nû têgihîştim mixabin jî wisa bû yani ji ber ku Yaser Arefat jî Yaser Arefat bixwe ku serokê Fikoyê bû devî nedgeriya ku ji tîma xortên Kurd re bêje Kurd ji wan re tornê Selahedîn Eyyûbî yani peyvî Kurd bekar nedin bekar netanî mixabin ne dostê Kurda bû ji dijminê Kurda yani Arefat vê yekê em zelal dikarin beşin ya Helepçe'de yek dostaniye Seddam jî kir Arefat bû yani tu bi xwe diye ne diye Arefat dîtiye belê çi got hezekem bizanim yani behsa çi kir çi bo got yani bixaz wekî konferansekî wekî ew kirina tenê bicîl û bergê xwe leşkerî awa bihirandinê da min wî dît baxaftin Balê bes to mikorîke ew dostî Kurd nebûye dostî Kurdan nebûye Arefat vê em vêya zelal de ew kêda jî dibînin ku mesela Helepçe'de jî em dibînin ku Filîstîniya ne dostê Kurda bûn û anha jî dostaniya Kurda nakin ew partiyên dereveyî PKK li ser xebatî çekdarî li Bakur salê 84 xebatî çekdarî çê dibe lêre helwestî we çi bû yani norînî we çi bû yên PKK dest Balê yani nêrînê me hûn dijî bûn piştîwanî dikin bi tamamî em dijî bûn ji ber ku Kurd neamade ne ji ber ew ê Kurd ji viya xisar bibînin ew ê ew çalakbanên wan jî wê ji viya xisar bibînin û nel got berjewendiyên gelê Kurd e ev yek û bi rastî dîrok jî wayî nîşan da ku va 5 sale ji xêrî xisarê pêştir Kurd tiştekî nabînin yani hûn dibêjin ke ew tiştekî şaş bû yani ne di wexta xwe da bû yani bawê teorîk divê ku Kurd bêjin em divê ku em şerê çekdarî bikin divê ku Kurd vê yekê biparêzin lê kingê bi kîja hêzê û bi çi armancê bi çi hedefê yani şerê çekdarî ji hêlekî da mesela lîteratûra Marksîzmê gava me dinêre ve ji hêlekî da dibêjin ji bunî propagandaya ji hêlekî da jî dibêje ji bo ku em şer bikin û dijminê xwe ya jî raqibê xwe meğlûb bikin hêzateyî ku tu wan meğlûb bikî tune ye dibîne ji bo propagandayê ger ji bo propagandayê be jî ew qas fedakarî ji bo propagandayê zêde ye bedelekî zêde ye hadê tevî bedelî jî da tu bi ser ketî ji bo propagandayê te navê xwe dixist dunyayê te anha çi dikî yani ji ber wî yani me bi tamamî em li hember şerê çekdariyê bûn dema wê nîm bû ew ê Kurd ji viya xisar bidîtana me îddia me ew bû û hêjî ez wisa difikirim baş mamosta bi aliyekî dî dibêjin ke ew partiyên PSK û peş pêşeng û hemû wanê dîka wan rizgarî wan e dibêjin ew nikarîbûn berxwe bidin
بۆ ڕەحەتی جانی خۆ بۆ خەڵاسکردنی ژیانی خۆ ئەو پچێکی چوونە ئەوروپا پچێک هاتنە تورکیا هەنێ چوونە جوزانم باشوور بەڵام پەکەکە بەرخۆدا و ینی سووریاشی دزانی بووکە ئەو دکارن چ شتێکی بکەن بۆیە هاریکاری وا کرد کومەر ئەنجامە بنێڕێ وەکی ڕاست خویات کە ئەف ئیدعا ئەنجامێدا ڕاست خویات کە لێ گەرپەکەکە تشتێکی ئەوە نەکرانە وان ڕێخستنە دنێ احتیمال یانێ ڕەوشە باکوور ئەوێ تشتێکی دنێ دەرکەدانە نەکۆ تەنێژ بۆ خۆ پارێزن و ڕەڤیان و بێباسیرەت بوون و نەخواستن بکن نیم بوو پشتی پەکەکە دەست پێکرد یا دڤیا بوو دەر گاوە کوانە تشتێک بکران دڤیا بوو کە بە پەکەکەرە ئەندیشار بکەن ئارمانجاوانژی نە پەکێرە دەولەتی ڕەبوو ji ber vê yekê evana jî sekinî pekekê jî şixwe wisa şîrovetkir lê tiştekî wisa ew ji binê ez red dikim tiştekî wisa nîne مامۆستا لە باکوور ینی تۆ دەبێژی ئەو شەڕ شتێکی ینی باش نەویە بۆ کووردا شەڕی پەکەکە پشتیوی هون لە زەبڕان باکوور وانە جارێک بەڵێ yani zırhlıyan Bakur u mecliye mi da xebata illegal domandına xebata illegal hep. Valla. Kert o. Le mixabın emcib serneketin. Diyorlar da. Edi yani insanıme tekildan tırs. Valla. U paşta çuyin sekin hevl sekini motivasyon nemadı insana da. Valla. Ev moral motivasyon. Ev ya pırgelek giringe yani. ji ber ku hêz şikiya û bela bû ew moral motivasyon jî nema ji ber wî rastî em jî me yanî me çiqas di ber xuda û hinkî em tişta bikin lê em ser neketin bes li aliyekî te dibêjin eger pekeke li zîndana betaybetî ew berxwedanî behez dikin li Newrozê heşta û duwa eger ew nikarî be ew berxwedan bikin nikarîbin yanî şerî çekdarîşî çê bikin ew rast e yanî maneweyî pekeke li ser zîndana bûye ew wan dibêjin para rastiye têda heye tenê ew nîne bêguman lê para rastiye têda heye yani dûra da ewleyekî dan girseya xwe jî dan tabana xwe jî dan gelê Kurd jî bes çima ew kadroyên esasî yanî ewî betaybetî navendî zêdeyî wa yanî hemû partiya tevlî pekeke bûn yanî ew yanî çî bû pekeke ew çawa wekû muknatîs hemû dikişan bi alî xwe yanî ev ya ew kek bû yanî niha girseya hemî rêxistina bi rastî şîrovekirina siyasî polîtika siyaseta dewletê li ser Tirka ew zindankirin û îşkencekirin û dagirkerî û qedexebûn û derbendkirina ser Kurda hemî dizanin devletê wekî dijminekî dizanin veya heta vira temam lê tekoşîn û rê û rêbaza rêxistinbûnê û ya tekoşînê ya li hember wan tekoşîn domandinê şîrovekirina wira da piçekî kêmasiye bû îja PKK ya ku dest bi çekêkirin û deheb esker gava koştin vana tamam ji xwe evin ê ku me xelas kin evin vay li dewletê dixin yani ji wan şirêxê ku meriv li dewletê xe êdî her tişt tamam e ew meriv kîngê divê ku lêxe ya jî kîngê çalak be kîngê çalakiya bike divê şîroveka nirxandina vê derê de ez kêmasikî mezin di hemî kes girseyê da dibînim ji ber wî jî ew bû miqnatis yani û ja ya kul qadê jî xwe nîşan da ew bû yani tenê sedem ne ev bû ya kul qada xwe nîşan da ew bû kesên ku di rêxistinên dinê da em jî rêxistinê dinê jî kesên ku çalak bûn enerjik bûn dixwestin enerjiya xwe di siyasetê da xerç bikin û kar bikin ku rêxistin sekinîn evana jî wê derê ji xwe dîtin ku dikarin wê enerjiya xwe di wê derê da bikar bînin mesela ez Xetîb Dicleyek ji wan dibînim yani kesekî enerjik bû dixwest enerjiya xwe xerç bike gava ême tiştekî nekin rêxistiname gava sekinî û çalak sekinîn û xebat sekinîn dûra da jî dinamîzmek dît ji wê derê dinamîzma xwe didomîne û gelek kes wisa bûn
مامۆستا ساڵی 90 پشتی 90 ینی دیسا دەرفەتێکی تر چێت بێ ئەو مەسەلەی چێکردنی پارتی لێگاڵ و ئەوانە هەب چێ دەبێ هەب بەڕاستی و ئالیگرین پەکەکە چیە کرد یا چاوا چێ بوو ینی ئاواکردنە هەپێدا ئالیگرێن ینی کادرۆیان پێکێکێ بە تەمامی لە هەمبەر دەرکەتن بەڵێ تێکۆشینە لێگالیتێ گوتن تەسلیمیەتە ji ber wî divê ku partiya legal ava nebe û ava bibêjî em tunene têda lê dervayê wan dîsa ew rêxistinên berê yani çi dedekadeyî çi rêazadî çi kûk çi rizgariya û kadroyê wan hepê ava kirin dema ku hep ava bû yanî tu dibêjî hep li dereweyî pekeke belê PKK bi tamamî li hember bû digo yanî partiya legal tê wê wateya teslîmiyetê hûn teslîmî dewletê dibin hûn her tiştê xwe teslîmî dewletê dikin rexnêwan jî ev bûn lê piştî ku hep ava bû û ji Kurda eleqe dît ha vana jî nêrtin ku divê ku qada legal jî bê bikar anîn yanî tenê şerê çekdarî û îlegalîte têr nake qada legal jî qadekî ji giring e û ji têkoşînê ra pêwîst e îja ew jî hatin ketnekê piştî ketnekê dîsa wekî xwe tevgeriyan piştî ku wekî xwe tevgeriyan êdinê nikarbûn wan ra bixebtin piraniya kadroyê dinê dîskalifiye bûn jê derketin باشە مامۆستا هەر پڕ جارە هۆن دەبێژن هەم نەکاری بوو لەگەڵ پەکەکە بخەبتین بەڵام هۆن دەبێژن ینی ئەو هەب کەسێن دی چێکردنە بەس نەکاری بوون ینی بەرخۆ بدەن و چمان نەکاری بوون پارتیەکی دی ئالتەرناتیڤ چێ بکەن بەرامبەر هەب ئەو یا پشتی ku PKK'jî ket hepê û dep û devletê jî bi ser depê da çûn û gulebaran kirin mesela biroya ofîsa Diyarbekir gulebaran kir devlet tîman özel tîmên taybet piştî wî vana îja qada legal da jî ku dest pê kirin û gel jî dîsa vana dîtin êdinê em bêjin partîkî dinê ava kirin ne ku ava nekirin mesela rahmetî Abdülmelik Fırat serokatiya wî de ava bû Hakpar ava bû di serî da jî ew jî gelek bû hêviyek heta siyasetmedara şîroveyekê ava dikirin yani kadroyan şîroveyek ava dikirin digotin siyaseta Kurd êdî tenê PKK dimeşîne yek bask dimeşe ger Hakpar jî bibe hêzek bibe du baskê wê çê bibin ew ê her du jî li hember hev ayarek bidin xwe jî ew ê ji ber wî ew ê rêyekî çêtir derkeve ber Kurda lê Hakpar jî mixabin ew jî dîsa wekî hepê rêxistinê cuda ketneke paşê ew jî maddestê özgürlük yolê da maddestê Kemal Burkay da yani herkes hinkî jî grupçîtiya xwe berê derxistin pêş ku ew derket pêş insana wê motivasyonê nedît te da mesela ez bi xwe Hakparê da jî ez di kurula wanî dîsîplînê de bûm lê me wê motivasyonê tê da nedît em jê cuda bûn derketin باشە لەسەر گرتنی بەڕێز عەبدوڵڵا جەلان نۆڕینی وە چە بوو ینی هون چاواف کرین چکردن پشتیوانی واکردن خۆشحاڵ بوون چاواف کرد ینی yani birastî wekî Kurdekî bi merve giran dihat yani dewleta Türk wekî îdeolojîk û wekî rêxistin gavat lê dinêrê bi tamamî xisar da Kurda û ew bir lê girtin û zindankirin û ev wekî Kurdekî merv nikare bêje yanî tiştekî baş bû yani ev ya bi merve giran tê bi her Kurdekî giran tê ji ber vê yekê wê demê jî lê şik hene hê jî duî warî da şik hene gelo wî xwest ku were vê derê ew senaryoyek bû gelo çû Rusya û Yunanistan û İtalya û Kenyayê duî warî da jî gelek hûn dizanin gelek nîqaş hene ew jî ciyê yani iddianî ku merv dikare guh bideke yani bi tamamî merv nikare wan îddiaya jî red bike biraz مامۆستا پرسیاری دوایی تالی زمانی کوردی لە باکوور پڕ خەڵس دەبینم ینی
مەسەلە چییە هۆن ملەتێکی چێ بکەن بە ناوی کورد و زمانیوی تورکی بێ گەڤک me باسە دەدەکەدەیە کرد شخۆ divê ku em vê yekê baş zanibin ku li Kurdistana Bakur yê ku cara yekem bi dengê bilind gotin ku perwerdeyiya bi zimanê zikmakî daxwaza perwerdeyiya zimanê zikmakî yê cara yekem di Kurdistana Bakur vê şiarê avêt nortê dedekadeye baş di kovarê xwe da di mîtîngên xwe da di şevên xwe da di çalekiyên xwe da perwerdeyiya bi zimanê zikmakî ji ber vîya em zêdetir giringiyê didin ziman û ji bonî perwerdeyiya zimanê zikmakî niha şiara me yekem jî dîsa jî hê jî ew e ziman e û belê weke ku ego li Bakur mixabin şert û mercên êdî teknolojiyê jî ev televîzyon û înternet û ev telefonên niha ku destê zaroka dane êdî tiştekî wisa bûye ku mixabin ziman di xeterekî mezin da ye û di vî warî da jî tenê ev heye ku Kurd dikaribin ya ziman ya perwerdeyiya bi zimanê zikmakî bi tekoşînê bikin fermî û zimanê Kurdî bibe zimanê fermiyê duduya li Tirkiyê bi xêr jî wî bi berxwedana di malbatê da tenê bi axaftina bi Kurdî têr nake ji ber ku ziman ne zimanê kolana û perwerdê û bazarê باشە مامۆستا من زۆر سپاس دەکەم کە تەڤلی بەرنامەی me پەنجەمۆر بووی سوپاسیەتە دەکەم و هێوی سەرکەوتن بۆ ئەوەش دەخوازم ez jî gelek spas dikim bi hatnawê Diyarbekir jî ez gelek kêfxweş bû memnûn bû زۆر سپاس مەمنون بینەران و بیسەرانی خۆشەویست بەم شێوەیەتی نەکۆتای ئەڵخەیەم جارەمان پێکەوە پرۆمۆی ئەڵخەی داهاتوو دەبینین کە لەگەڵ کەسایەتیشی دیکەوە بەخواتان ئەسوێت جیاوازی چی بوو بۆ کورد بە تایبەتی سەردەمێکی چۆن بوو سەردەمی مەلیکی ئیمکانیاتی مزاهرەکردن و ئەوانە بە شیوعەیە کرا بەڵام بە دیموکراتی وەتەنی ناکرا تۆ پێ دوایە ئەگەر شۆڕش دروست نەبووایە وەزعێکی تر دروستە بوو سووریا و تورکیا پێش شەڕی براکوژی ئێمە هەموو مانگێکەوە بوونەوە بۆی ئەم کیانەی ئێمە لەناوبەرن وەسییان هەڵواسی بوو کولی جەماعەتی هەنگوو دەستەکەمان بۆ بنێن دەستەکەی لێ کردەوە وان تورکەکان بەعزێ شتیان کردبوو ئەمانیش ڕێگایان نا بە خۆیان چوونە ناو کەرکووکەوە قەتڵ و عامیان کردن